Çîroka Sivûre û Kîsel. Yûsiv mîrê hemî sivûran e. Digel sivûran di nav daristanê de dijît. Lê demê jiyê wî mezin dibît û bêçare û bêhêz dibît, sivûrekê genc li mêrnişînê divêt bibîte mîrê sivûran û hêriş dikete ser Yûsivî û li mîrnişînê derdiêxît. Piştî Yûsif li mîrnişînê dîr dikevît, diçîte defrîbarekî. Cihekê xweş û dilveker e. Dareka gîzê bi sîbera xwe wî cihî dixemlînît. Ev dara gîzê dibîte mîrnişîna wî ya nî. Di rojekê de demê sivûrê pîr gîz dixwarin, gîzek kefte di nav rîbarî de û dengekê xweş û nazik jê hat. Sivûre gelek dilxweş bû bi vî dengî. Ev ca wî dest pê kir û gîz havêtine di nav rîbarî de. Di rîbarî de kîselek dijît. Kîsel jî gelek dilxweş bû bi vî karî û gîzên di nav avê de xwarin. Kîselê ew hizir dikir ku sivûreyê gîzan ji bo wê diavêt. Ji ber vî karî Kîselê biryar da peywendiyên hevalîniyê digel sivûrey girêdet û ji wê rojê ew bûne heval û hûgir. Hevjîna Kîselê bi xem keft, demê Kîsel bû demekê dirêj neziviriye mala xwe. Hevjîna wî çû dev cîranên xwe û pirsyara hevjînê xwe ji wan kir û got, Ez ditirsim rîdanek digel hevjînê min rîda bît. Ev e demekê dirêj e ew nevegeriyayî. Cîranekê got, Hevjînê te yê li ser rîbarî, ew yê bûye hevalê here nêzîk yê sivûrekî. Piştî çend rojan Kîsel zivirî ve mal. Gelek xembar bû demê zanî hevjîna wî ya nesax e û di rewşeka xirab de ye. Kîselê gote hevjîna xwe. Xweştiviya min, ev e çi rî daye, tu boçî ya nesaxî? Cîranê got ew geleka nesax e û nûjdaran ya gotî çi çareserî bo nesaxiya wê nîne ji bilî dilê sivûrekî. Ev çende gelek ya giran bû bo Kîselê. Lê wî got, Ez dê çime dev hevalê xwe da çareyekê bo vê giriftê bibînîn. Kîsel çû dev Sivûrey. Sivûrey pirsyar jê kir, Boçî ev e demekê dirêj e tu neyê diyarî? Kîselê got, Tu gelek yê baş bûy digel min. Ev ca min divêt ez te mêhvan bikim bo mala xwe. Ez di nav gizîrtekê de dijîm, gelek cûrên fêqiyên lê heyn. Were li ser pişta min û digel êk biçîn bo wê gizîrtê. Sivûre gelek dilxweş bû bi vê mêvaniyê û çû li ser pişta kîselê û digel êk çûn berev gizîrtê. Demê kîselê melevanî dikirin di nav avê de hest bi peşîmaniyê kir û serê xwe nizim kir. Sivûrey gotê, Boçî tu gelekê bi xem î? Kîselê got, Ez yê bi xem im çunkî hevjîna min ya nesax e. Ez ditirsim ez neşêm xizmeta te bikem bi wî rengê min diviya. Sivûrey got, Rêzgirtina te bo min xizmeteka gelek mezin e. Piştî demekî kîse rawestiya. Di wî demî de Sivûrey hest kir ku tiştekê nihêniyê hey û kîselê ya ji wî veşartî. Sivûrey bi dengekê nizm got, Ez yê wê hizrê dikem ku kîselê planeka danay da min bikujît. Piştî demekî wî pirsyar ji kîselê kir, Boçî tu gelekê bi xem î? Her wek tu yê digel xwe diaxivî. Kîselê got, Nê min bo te got, ez yê bi xem im ji ber nesaxiya hevjîna xwe. Sivûrey got, Di xema wê çendê de nebe, dermanekê baş bo hevjîna xwe bîne û ew dê baş bît. Kîselê got, Tu rast dibêjî, lê nûjdaran ya gotî, çi derman bo nesaxiya wê nîne. ji bilî dilê Sivûrey. Sivûrey got, Te boçî ji destpêkê ev çende bo min nedigot? Ez da dilê xwe digel xwe înim. Li dîv dab û nerîtên me, em divê dilên xwe digel xwe nebeyn, demê seredana hevalekê xweştivî dikeyn. Ew jî ji ber hindê ye da nekevîne di xeletiyan de digel malbatên hevalên xwe. Kîselê got, Dilê te nûke li kî ve ye? Sivorey got, Min ew yê li ser darê hêlay, were da biçîn bînîn. Kîsel gelek dilxweş bû û bi lez melevanî kirin berev darê. Demê gehiştîn, Sivore li ser pişta Kîselê hate xar û çû ser dara xwe. Piştî demekî Kîselê gazî kir, Hevalê min yê xweştivî, dilê xwe bîne û da biçîn, ez gelekê bilez im. Sivûrey bersiva wî da, Eve xewn e tu dibînî. Te bi fêlên xwe yên xirab ez xapandim û min jî bi başî û bi zîrekiya xwe tu xapandî. Sivûrey danpêdan bi xeletiya xwe ya mezin kir. Û di encam de Sivûrey bi zîrekî û jîriya xwe jiyana xwe rizgar kir û Kîsel jî gelek peşîman bû ji ber wê xeletiya wê kirî digel hevalê xwe.